Dem baş temaşevanên hêja bi xelekek nû re di bin navnîşana pend û wate, pend zimanê erebî hikme yan gotinê pêşiyan, wate jî maneyê mêvanê min Ekrem Xelîl e ji Hesekê ye lê li Nêrwij rûniştîne yan Denîmark. Denîmark. Baş, silav û rêz ji te re. Ser çava, silav û rêz ji te re jî û ji hemê mêvanê te re û temaşevanê te giştikar. Ser çava. Sax be, sax be. Ez ê ji vê pirtûka xwe ji te bipirsim, pirtûka Pendên Kurdî. Em ê çend penda bipirsin û tê jî ji me re şîrove bike û mala te ava. Sax a te avatir. Kurd dibêjin bejin zêr e, dil wek jar e yan jehr e. Bejin zêr e, dil wek jehr e. Belê. Xwedê ev ev penda han bi mir derbas wî bi rengekî de nefsa manê wekî bi rengekî de dibê dîtina wî zêr e dilê wî ne bi xêr e. Evaya dibêjin ji kesê û ji derve de li mezarê xwe miqate ye wecihekî dide xwe lakin ew di hundirê xwe de bi heqîqeta xwe tiştekî din e. Evaya remza nesbê ye, remza nîfaqê ye, ev remza tiştê nedirustî ye evaya dibêjin. Ev penda han di vî warê han de tê gotin. Yanî ne bi derûra ino çekê me re ya heyeta me re xaricî ya heta zimanê me re wek wek heqîqeta dilê me re be. Naskir çilo birayê yanî. Ev di vî warî de tê gotin. Yanî divê me re xiş nebe û xir nebe bi menzera yekî a ji derve. Menzera yekî ne delîlê ino ew li gor wê heyeta xwe be. Ti nera anka carna jê wê hinek wê çekekî xweşik li xwe kin bedil û gerefêt ew xwe yekûn di hundirê xwe de tiştekî xebaset di hundirê xwe dişter hilanî ye. Tê wî çekî bê xedeandin tê pê xiş bibe welakin ew xwe tişkî de di dilî wî de ye. Dilî wî pir yekûn heqet tê de ye. Ev mana wî ez belkî. Rast e Kurd jî dibêjin pendek kurdî heye dibê nener li mirûz biner li gurûz. Ji xwe mirûz rengê ji derve ye. Eywa. Biner li gurûz a hindir e. Ji ber ku tiştê ji derve tu ne bi pendek din heye Kurd bê ne bi defa kutayî û a din ez nabêjim gelkî wilo giran e. Gelek gelek tişt hene. Heta bi erebî jî gelek manê wê hene. Bi rastî ev pend jî tecaribê şuûban e yanî wek li cem Kurda heye, li cem Ereba heye, li cem Aşûriya heye, li cem Ermeniya heye. Giş tecaribê bav û kalan e evana bi xelkê derbas bûne. Jê îstîfade bikin hikmetê de heye yanî ku meriv bixwaze jê îstîfade bike. Rast. Baş yeka din dîsa kurd dibêjin berê darê darê dixemilîne. Berê darê darê dixemilîne. Belê. Berê darê darê dixemilîne. Taban ber û dar evana bi hevdû tên girêdan. Berê darê wek dibê intaca darê, fêkiyê darê. Ev vê maneyê tê gotin. Welakin di heyata me ya îctîmaî de ez dibêjim çi intaca mirova hebe, çi intaca insan hebe ew wî dixemilîne. Sewaen zarokê te bin, sewaen karê te be, sewaen heta dikare bi siyasetê jî girê de. Karê te yê siyasî baş be, aweya te dixemilîne. Ti aqildar be, ti jîr be, ew karê te, ew xebata te te dixemilîne. Ev ya vê maneyê tê gotin. Îca taban teşbîh kirdi bi darê, dar bi îtîbar buhar û şînkayiyê berê wê, fêkiyê wê bi qedre lê darê dibê berê wê wê dixemilîne. Ez wilo dibêjim belkî ev mana wê. Na rast e. Rast e jî. Berhemên yekî dixemilîne, mejî wî dixewilîne. Erê çi karî û intaca wî, intaca te çi be, tu çi weca mecalî dikar bike, intaca te ew te afwan ev te dixemilîne. Rast e. Îca ser mecalê darê hatî gotin bi îtîbar şînkayî û fêkî û wilo hatî gotin. Belê. Dîsa kurd dibêjin beza hespê beza hespê namûsa siwar e yan beza hespê namûsa siwaran e. Belê. Taban ev jî kevn e. Berê fêris digot fêris giş bi hespa bûn. Êk biçûa xezwê, êk karek bikira, êk sîbaqek bikira, heta li gunda jî bi hevdûr dibîstin, nîskek wan hebû bi hespa bû. Êk hespa wî pêr xayîn biketa, ne baş ba ew li erdê dixist. Digo hespa wî ew bênamûs kir. Hespa wî ew rezîl kir heşê hazira. Xwe nas kir çawa? Lîdalk eva tê gotin di ez ê çilo ji te bişerhim di heyata me îctîmaî de irtîkaza te ser çi be, îtîmada te li ser çi be, ge ewaya bi ter xayîn bikeve wê te li erdê xîne. Yanan ka îtîmada te feradan em ê bêjin pîrek, jin di heyata me de tiştekî muhim e. Ge ew bi te ne dirust be wê te bixîne, wê te kêm bike. Zarokê te ge ne bi te re bin irtîkaza te li ser wan e. Ge ne bi te re bin wê te bixîne. Hevalê te ge ne bi te re be wê te bixînin. Îca meqsûd pê tiştê cêg nuqtet irtîkaza te li ser, îtîmada te li ser, te xwe gişt spartiyê ge ew bi te re kêm bikeve, ge bi te re xayîn bikeve, muheqeq wê te bixîne. Ev di vî mecalî de tê gotin ez vekî. Rast. Belê rast. Dîsa kurd dibêjin behsa gura dikin gur hazir in. Behsa gura dikin gur hazir in. Belê. Ê bi rastî ev pendahan min nebihîstî, mir derbas nebûye. Welakin ji mana wê ez dibêjim merê tişkî jê nas bike. Wexta ke ez bên behsa gura dikin, ez behsa tiştekî ji demekî dûr bi çûyê, mere behsa wî tiştî dikim. Aneka em behsa gura dikin, gur jî remza a tewehuşê ye, a hicûmê ye, a tiştê nebaşiyê ye, neduristiyê ye. Mere qala wê dike. Ê aneka ne deî em qala wê bikin. Tiştê em qala wî dikin, ma tu çima qala madî dike? Qala aneka bik. Tu behsa wan gura dike, ev gur di nav me dieyîşin, di nav me dijîn. Felîzalik mere li dora xwe binere, merê bêtir bibîn, çêtir mere vegere dema a dûr bi dema çûyê. Yanî çêna mere qala behsa gura bike û gur di nav me de ne. Yanî gur remza nebaşiyê yî li vir de, bûyî pend di remza nebaşiyê yî. Fe tê qala yekî nebaş bike, ne aneka di nav me de ne. Tê çima dûr here. Vaneka di nav me dieyîşin gerek em hifza xwe ji wan bikin, em wan nas bikin. Ez bêjim wê ev wateya wê ez wî Ew bêtir jî ser kesê ne baş ma ew wek ana te got. Erê ew remza nebaşiyê yî belê. Ez wilo dibêjim belkî ha. Baş a dawî kurd dibêjin bihna pez tê mala diz. Bihna pez tê mala diz. Avaya çîrokeke hebû bi merivanê me yê Mihelmê ez digot behs dîk wê însanê tiştek di bala wî de be her yek li gor îhtîmamatê xwe dengî deng dirêyê. Tê bina reaneka yekî di siyasetê difikire wê di dol wê dikê biştexilin mewdûekî tîcarî kûn ê wî ew siyasetê fêm dike wê bê muheqeq qala siyasetê dikin. Ê diz bi di diziya xwe difikire. Her yek di tiştê xwe difikire ew jê re muhim e. Lîzalek wilo bûyê bûyî pend ino bêhna pez diri mala diz. Yanî tu qala çi bike ew ê ew kesê diz ji diziya pez pê tişkî din nafikire. Ew bêhn dirê yê zanin bê li kû dekê yê. Ew îhtîmamatê wî ne. Her yek îhtîmama wî çi be ew dengê wî tiştî dirê yê. Ew di wî tiştê xwe difikire. Belê ji xwe diz ev e oste ne, ostê diziyê ne. Ê erê ev îhtîmamatê wan e. Baş e. Her yek di îhtîmamatê xwe difikire. Ez ê komenta ji te re bixwînim. Şevîn dibê êvar baş, Ebd Muhemed dibê êvar ba û Yûsif jî û Rojava Muzîk. Yûsif dinivîsîne bi zimanê erebî. Dibê malê malê berdayî Milet fêr dike diziyê. Rast e? Ê rast e. Jî wilo ye. Belê. Ka xwe bûlo Ser çava ji gişar, ser çava gişar û êvara tevda baş be û ser çava û gelkî bi xêr e. Êga em wan nas dikin, êga em wan nas nakin jî. Spas ji te re. Vî hawî pendê me bi dawî bûn, xeleka me jî bi dawî dibe. Gotinek te yî dawî? Wallah gotina mî dawî ez spasiya te dikim û temaşevanê te dikim. Bernameyê te pir baş e. Ev pend hinek gelek dibêjin me re jê îstîfade nake. Taban di me re bixwaze dikare biewilîn di vî waqeyê xwe di me re jê îstîfadê bike û pir baş in. Ev karekî pir baş e û şîrovekirina Melayê Cizîrî jî pir baş e. Tabekê baş di tabe bi rastî te li ber xwe gelkî fire kiriye. Ez carna ez dibêm avaya ka wextê ji ku tîne wilo dike. Saeta te jî xweş. Erê bi Xwedê. Ev pencî wa te kirî pirtûk wê ez dibêjim wê bimîne. Ev cîlê bê wê li ser bisekine gerek wê îstîfadakê jê bikin û te muhawele bikira jî pendê ê gelek welata te bida ser hev. Ez dibêjim evaya wê bêtir wê fire bikira. Ê çi? Ê ê hemû welata. Pardon pendê pendên hene xas bi mentiqa Kurdistana Iraqê ye. Hinek Kurdistana Îranê ne. Heta ê miletê dibîn jî pendên me re jê fêde dike. Belê. Yani ê gelek welata tu bide ser hevdû ez dibêjim wê ew jî wê fêda wê hebe. Evet, ji xwe pêşniyara xweş. Sax be. Pêşniyara gelkî baş e. Mêvanê me berî te dihatin ji xwe ji her çar perçeyê Kurdistanê bûn. Ev pendana min ji wan dipirsî her carê. Her carê bi mebest bi qesd min ji wan re digot gelo vana li cem we hene? Digot erê hene. Ew jî tiştekî baş e. Tevî bêtir min ji her du perçeyê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê, Bakurê Kurdistanê da ser hev. Lê mêvanê min ji Dihokê jî hatine. Mêvanê min Min didît, min didît, min mutabaat kir. Ji Rojhilatî Kurdistanê digot hene, lê wek tu dibêje camêrnî din jî pirtûk çêkirine û pirtûknî firetir û mestir ji a me, lê hemû hemû hevdû Kî berhemê xwe biqedimîne ew baş e. Mala wan jî. Kî bi biçûk bi mezin bi ev berhem ev kara ya biçûk mezin bi fêda gişî heye û mala te û a wan tev de ava. Tiştekî bêfêde tune yî. Tiştekî bêfêde tune yî. Rast e. Çi xweşî biçûk bi. Rast e. Baş dê me bi vî hawî ji xwe xeleka me bi dawî dibe. Ji temaşevana rêz û silav ser vê şopandinê. Ser çava gelekî xêr. Ekrem Xelîl Hesekê. Ser çava. Denîmark Rûdnê. Rêz û silav ji we tev darim. Sax be. Erê welam denge me. Sax be. Saet xweş. Sax.